Îdî bi awayekî em dikarin bêjin ku proseya hilbijartinên herêmî dest pê kirine. Hê ew partiyên mezin namzedên xwe eşkere nekirine lê li Wanê kesayetek heye. Îdrîs Ahî emrê wî 52 sal e. Ew 30 sal in di her hilbijartinan de dibe namzed lê heta niha bi tu awayî bi ser neketiye, qezenç nekiriye. Cara ewil bûye namzedê mixtariyê, qezenç nekiriye. Dû re li bajarokekî bûye namzed, qezenç nekiriye. Li navçeya bûye namzed, qezenç nekiriye. Di hilbijartinên borî de jî dîsa namzedekî xweser yê parlamenteriyê bû, dîsa qezenç nekir. Va hilbijartinên herêmê hat, îja jî weke serokê şarevaniya Wanê xwe weke namzed ji niha de eşkere kiriye. Şexsiyetekî gelekî bi reng e. Ez ê mayka xwe dirêjî wî bikim. Merheba. Merheba, bi xêr hatin, ser çavan hatin. Sax bî. Niha dema mixtariyê de te qezeç nekir digotin mixtar Îdrîs Ahî, di hilbijartinên parlamenteriyê de digotin vekîl Îdrîs Ahî, va îja şaredarî hat bin başxan Îdrîs Ahî. Çend care tu dikevî hilbijartinê di emrê xwe de hejmara wan çend e? Yanî çar neqlan ez bîme bamsizê serbixwe yanê yê miletwekîliyê. Ev neqla çarê ye jî ez belediye başkan time adayî tibte heşt neql neqlê jî ez mixtar îlk mixtar adayî bîme ew tibte neh neql. Belkî ev înada te ji ku tê yanî tu dikevê qezenç nakî lê tu. Yo esas min qazanç kiriye. Min qazanç kiriye ev bêmeaş im sadece. Heke ne wê min qazanç kiriye milet ev ê nedayê min wan qazanç nekiye. Vê neqlê te miletê wanê hemî rayê xwe bide te Îdrîs Zahî bide te kartolê taze kartolê yerlî tê ew jî qazanç bike. Em ê tev qazanç bikin. Ji bo xwe jî dibêje ez kartolekî xwemalî me ji min hez dikim rayê xwe bidin wî. Bi rastî jî te pêvekî tirkî ye dibêje ew pehlîwanê ku têk diçe û dev ji ewê jî bernade yanî dev ji şer û e tê tê. Yenilen pehlivan güreşte durmayı diyorsun he? Güreşê têr nabî tu bi ser jî nakevî. Ez serkeftim e. Kaç Min qazanç kiriye. Mesela em Ez îro qelbê xelqê Wanê hemiyan danim. Heta yê Tirkiyeyê hemiyan danim. Demek ki ben Qelbê gelê Wanê de çima gelê Wanê reya xwe nadin te, tu nebû mîletvekîl. Te nexistine mixtar jî. Bawer neke vê narê tê bawer ken înşallah. Îca bawer kin. E înşallah. Na tu namzedê ew î. Bajarê mezin. Bajarê mezin in belê belê. Problemên Wanê yê sereke çi ne? Tu dixwazî ma ku werî tê çi çareser bikî? Programê Wanê yê en mezin îşsizlik heye. Yanê îş zehf Wanê de kêm e. Gencê me boş in. Em dixwazîn ku em wextê em qazanc bikin bi quweta xwe de em ê ji miletê Wanê re zehf îşan bibînin. Tê çawa îşa bibînî? Mesela bi çi şiklî? Em ê Xwedê hez ke îmkanê belediyê ji Wanê re em ê sermîş kin. Em ê Xwedê hez ke îşê zêde derixin, fabrîqan çêkin. Em ê îş îmkana Wanê de derixînin quweta Xwedê wê genc jî îşsiziyê xilas bin. Min gotiye sozê min ji wan gencan re heye tirkî dibêjime wan dibêjim înşallah Îdrîs Zahî qazanirse van gençleri îşsizlikten ve eşsizlikten kurtaracağım. Yanî ku tu qezenc bikî hem ji bêîşî hem jî ji bêeşbûnê. Bêeşbûnê min xilas. Hemû ciwanên Wanê bizewicîn. Tabi izna quweta Xweda. Çawa bizewicîn? Yo em ê belediye tarafında em ê destekî bidene gencan em ê tê tabii ki ew ji hev bibînin hev begem bikin. Û destê dê baba. Yani ezeb nehêlî tê di wan. Yani sadece mesrefa wan em ê bikişînin. Baş e ez vî tiştê jî bipirsim. Bi rastî jî tu mesrefekî zêde jî lê dikî. Ez vîya dixwazim samîmî ji te bipirsim. Tu weke hobiyekî vî îşê dikî yan jî tu cidî cidî yanî? Cidî cidî derdê min helqa ez xizmet bime xizmetçiyê helqê xwe. Pêxember aleyhissalatu vesselam emir dike bêje en hayırlısı însan kî ye bêje ew însanê zehf fayda însana jê çêbe ew ew baş e. Em jî dixwazîn em bibine însanekî baş. Em ji Xwedê hezkeyê milet wî rehê bide te em ê tev baş bin înşallah. Slogana te çi ye ya vê hilbijartinê? Slogana me em dibêjin rehê xwe bidene kartolê yerlî nedene kartolê yabancî. Ez Tu xwe weke kartolekî bi nav dikî. Ez yanî manayê wê ev e miletê me hindê nizan manayê kartolê çi ye. Ew ê ji derve tên li hatibine adayî ew çi bin em jî ew in. Ew jî însan in em jî însan in. Ferqa me wan çi ye? Yanî yabancî ne em yerlî ne. Ez wê dibêjim yanî bila kes yaniş ne. Te çiqas budçe veqetandiye ji bo vî hilbijartinê? Cara dinê te çiqas pere xerc kiribû di yê mîletwekîlî? Borî pê nekeve ew çû yanî milyarek sûr çû yanî perê niha de du bîr trilyar pere. Trilyonekî perê te îcar te çiqas budçe Carê wê em dixwazîn ku tu neçetin lê tê dîsa tê du milyar biçi bihe. Du trilyon pere dê xerc bikê biçit. Baweriya te heye tê qezenc bikî? Min ji xwe qazanc kiriye. Min heta niha hiç qeyb nekiriye. Peki tu qezenç nekî? Ez qazanç min gotiye yan büyük şehir yan mazar yan meclis. Üçüsinden biri hangisi önce geldi deng geldi. Ev jî îcar jî nebû te niyete tu li mixtariyê bizvirî dîsa ji sifrê de dest pê bikî? Na na na. Êdi ya millet wekîlî ya büyük şehir. Bundan aşağı du. Her dikan yek. Her dikan yek. Heta sona emrê xwe tê devam. Sona emrê xwe devam bikin. Tu bibî 90 salî jî? Ev me 1900 salî jî dîsa ez eynî xwe devam bikim. Heta ku tu hatî hilbijêr. Belê. Çimkî em aşiqê miletê xwe ne, em aşiqê memleketê xwe ne, em aşiqê wetanê xwe ne. Xweda Alê Mezin Celle Celaluhu emir dike sih û sê ayetan de emir dike bêje min eqil daye we, eqilê xwe dane xebatê. Bila miletê wanî jî eqilê xwe dete xebatê, rehya xwe bidete Êdrî Zahî. Peki ji bo Xwedê viya samîmî tu rast bêjî. Xanima te ji te re nabêje bes te mal û milkê me xilas kir di rêya van seçiman. Elhemdulillah em temaşê mala xwe jî dikin, temaşê miletê xwe jî dikin. Tiştê wisa û sorun tune ara me de. Qet naxeyr. Qet qet naxeyr. Samîmî min pirsî tu jî samîmî bersiv. Samîmî dibêje Xwedê. Apê te birayê te. Tu kes tu kes qarşî min nabe elhemdulillah. Çi dibêjin dibêjin her. Dibêjin tu kêfa xwe ew irada te ye tu zanî. Yani ew. Rêyê xwe din te cina te. Diden hemî jî diden. Xanima te rêya xwe din. Xanima min jî dide xanima te jî rêya xwe dide me. Miletê wanê hemî jî rêya xwe bidene me. Hemî jî tê bidene. Gelek spas. Sağ ol Xwedê ji we razî ser çavê. Namzedê ewil yê Wanê û kek Îdrîs Ahî ye. Li welatiyê Wanê şene keko apo ce were vira zehmet te be ez ji te pirsim ka hûn vî camêrê dibê hemî Wanê ji me hez dikin. Ce were vira zehmet te be. Wer kerem ke wer. Nas nakî. Ka were were. Ka ce were were vira were vira. Were vira. Were. Deqekî were. Belê. Rewş ev e, hê tu partiyekî namzedê xwe eşkere nekirine lê Îdrîs Ahî ew dibêje ez werim ez ê him problema îş ya wan ê xilas bikim hin jî ya ciwana ya zewacê xilas bikim hemî ciwana jî bizewicin ka em ê jî encamê bişopînin.